Belê bîneran berdewamîn digel hewe di behremendên mayît ev şeve da 15 behremend in. Wekî min diyar kirî ku li dumayîka bernameyê bizanîn rêjayê SMS'a çend e yê kêmtir SMS'î nayên her sêkê dumayîkê nexweşî ve dibêjim berîkanê dê bicihêlin. Dîsan jî sên baştirîn dengê SMS'ê nayên an ku yê êkê û duwê siyê dê derbasî qonaxa dîv da bin. Ev nehêt mayn di mîne tevrikiyê de ta sibahî da ku ji wan niha sê dî jî derbas bin an ku li fînalê şeş kes digel me da bin. Beremendê gelekî ezîz li dev me jimare 51 Ferhat Adil tu gelek xêr bê ser çawan. Gelek spas Mehmet. Çawanî başî? Elhamdulillah. Ferhat carê piştî tu derketî di bernameyê de û xelkî piştevanî li te kirî û xelkî heşte kirî ez ji wan a bûm yê min gelek heşte kirî û dengê te kirî. Çawa bû serbora te digel bernameyê çawa bû? Xwedê baş bû gelek ji nahiya bêjin ji derve gelek baş bû. Xelkekî digel me niyasîna wan digel me rêveçûna wan digel me baş bû rêzgirtina wan digel me. Gelek baş e. Ferhat carê destpêkê te pişikdarî kir piştevanê te yê êkê kî bû? Piştevanê min yê êkê ez bi xwe Xelkê Komargeha Qedişê me. Rêz û silav bo xelkê Qedişê. Ew piştevanê di min bûn û birayê min Azad Azad Adil ku herdem digel min e piştevanê min e. Belê. Ev şeve de ez divê psiyarê şemiya kem ji ber ku li qonaxê têkê me dibît derfet neda bi te kesê ne hewe spasiya kesê kirbît ne me got te kî kî piştevaniyê li hewetiyan ji ber hindê ez hez kem ev şeve çend deqekê di kurd digel hewe da bîn û her tiştek ku spasiyeka hewe bît hîn azad bîn vê çendê de. Spasiya min li vê rê bû her kesekî heta vê rodê ez gihandîme vê qonaxê spasiya wan dikim û li vê rê ez cejna hemî miletê Kurd pîroz dikim û bi taybetî pêşmergên qehreman êke êke çime destê wan û destê wan dibêjim dubare cejna hemiya pîroz bî. Ez jî cejna te dubare pîroz dikim û sekênê wî dengê çiyayî dê çi gulê bî. Kerem ke Ferhat. Spas. Bejna sînemê ji dara hena dara henarê Sînem kebûka danil hêlî danil hêlî Derdê sînem gelek zor e. 91 eva noto yek. Me 51 hey, noto yekê hey. Dengê jêk cuda cuda jî ku hevrikiyê jî denga da gelek negen. Gelek cara di bernamê tusa da du deng hiştiyê kin. Bo bînerî jî bo evê dengdanê jî diket. Gelek ya bi zehmet e dengê xwe bide kê. Ji ber hindê ez vê bo he dibêjim. Berî nûke hozanvanek hat. Hozanek got, Noto êk, ez bar kem noto êk e şev germa ne? Noto êk e hat dengekê cuda wekî wekî giryekê hatiye. Dengê Ferhadî cudatir. Ez bar kem dengê te me jêk cuda den tiştê baş ew e dengê te her hebît Ferhad. Çarê tu bo jimare 51 çi dibêjî? Xwedê jimare 51 her kesê heza dengê min hebît Divêt me bibînî di nava vê gorepanê, ez hez kem dengê xwe bide te jimare 51. Ger me heza dengî wî hebî destqutaneka pês. Ferhat gelek spas bû şikdariya te serkeftî bî hêviya min ew e em te bibînîn stêrek di hunerê gotina strana kurdî de. Gelek spas bû şikdariya te.